Kurdkav saziya yekê ya yasayî û fermî ya bi navê Kurdan li Tirkiyeyê seremoniyeke bû xebata xwe ya demsala nû pêkanî. Birêvebirên vê saziya bi navê Weqfa Kurdan avahiya wexfê jî hem ji rûberê derveyî û hem ji jiyê maldeyî ve jî nû vekirine. Ciheke xweş bû karûbarên çandî û rewşenbîrî pêk anîne. Gelek rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd jî beşdarî li seremoniya xebata demsala nû ya Weqfê kirin. Koordinatörê xebatê yê Weqfê Köroğlu Karaaslan wiha agahî dan Kurdistan TV'ye. Sala notu du nizikî sad Kurdên rewşenbîr, siyasetvan, hunermend û karsaz bi biryarekî vî Weqfê da mezrandin. Serî de mehkeme îtiraz kir, qebûl nekirin navê Kurd. Gotin navê xwe biguherînin, lêbelê pêvajoya mehkeme piştî 5 sala di tarîxa Komarê de yekem car bi navê Kurd ev dezgeh hat tescîl kirin. Di wî rojê ve hetenha gelekî karûbarên baş hatiye kirin. Piştî demekî kar û xebatên Weqfê piçekî sist bibû. Rêveberiya nû biryarek da ji nû ve dest bi çalakiyên aktif bike. Me biryar daye got em avahiya Weqfê, salona Weqfê ji bo her Kurdekî vekin. Em hez dikin kovarek me hebû bi navê Gulistan, kovarekî çand û hunerî bû. Em wî jî bidomînin eger mecal hebe û kitêbên li ser çand û kültura Kurdî, tarîxa Kurdî jî gorî mecalê xwe çap û bilav bike. Yek ji rewşenbîr û siyasetmedarên herî navdar yê Bakurê Kurdistanê Kemal Burkay jî wekî aktivîteyeka destpêka xebata demsala nû li vir pirtûkên xwe bû xwendevanan îmza kirin. Kurdkavê pîroz dikim, yani ji bo çalakiya de û bo emrekî wisa dirêj. Her swa jî spas dikim ku ev imkan dane min. Îro li vê derê ez pirtûkên xwe îmza dikim. Wexta ava bû min jî piştkiriya ava bûna wê kir. Pirtûka min da wêneyek jî heye. Rêvebirên Kurdkavê diçin müracaatî vilayetê dikin, parêzger dikin, dixwazin ji bo dersên zimanê Kurdî mekteb vekin yan jî kursê vekin. Lê mixabin ev nemeşiya. Îro pirtûkeyên ku ez îmza dikim hinekê wan ên berê ne. Wek dersê zimanê Kurdî mesela çapa heştan e. Kurd Kurdistan çapa şeşan e. Lê hinek jî pirtûkên teze ne. Eger rastiye binivîsînî gelek însan ji te aciz dibin. Eger rastiye nenivîsînî vê çima binivîsînî. Hatiratên min ta ji zarotiya min dest pê diketî. Tabî min got sê cîld vaye çap bûn, du cîld bane. Ango ev çîroka heştê salan e. Kurdkav wekî navendekiya lêkolînên zanistî û çandê piştî jenosîda Helepçeyê ji aliyê kumeke rewşenbîrên Kurd ve li Stenbolê hatiye da mezrandin. Takesaziya bi navê Kurdî wekî fermî hatiye erêkirine. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.